Li Mêrdînê ji ol û netewên da gelek kes dijîn yek ciwan jî civaka Süryaniyan e û li navenda Mêrdînê jî li Midyatê jî gelek Süryanî dijîn. Süryaniyan cejna Paskalyayê pîroz kirin. Li Mêrdînê li dêra Kirklarê dîrokê rayedarên olî yên civaka Süryaniyan civiyan. Li gorî rêzikên şewbê kêm kes li dêrê kom bûn. Serkeşe Gabriel Akyüz merasîma olî birêvebir. Serkeşe got îro cejneke mezin e em bi coşeke mezin cejna ve jî pîroz dikin. Bi Sûriyankî, İbranî, Erebî û Tirkî lawêj hatin vegotin û daha hatin kirin. Li Midyata Mêrdînê jî heman dîmen hatin qeyd kirin. Civaka Süryaniyan ya li navçeyê li dêrê kom bû û cejna Paskalyayê pîroz kir. Hayda Süryaniya hemû em pîroz dikin û ev êma birayê me ê Musulmana jî gobê hayda wan ji niha ve em pîroz dikin. Sembola cejna Paskalyayê hêke hêkan boyax dikin û li hevdû dixin. خصوصی اجبانی وی ایده هک اتکلنن و باید کن سمبولا وی ایده هکا أبدو صالة أبدو عيدة يعني يقولوا حبكي بروقة تشاوى يعني جبي مسألة كورونا Ji ber şew bû qedexeyê Sûryanê dêlê malên xwe pîrozbahiyên cejnê bidomînin.